Aleluya. Êvara bi xêr. Elî êvara bi xêr. Xemê xemê ra neke. Îro Xweda vê gotinê ji te re dibêje. Gelekî xweş û hêja ye û pîroz e dema ku bi hev re wek xwişk û birayan bi hev re çepk û bilîlî pesnahiya Xwedayekî dide. Xwedayekî Xwedakî rastî ye, Xwedakî hêja ye, Xwedakî pîroz e, Xwedakî musteheq e. Gelekî tiştî xweş e. Dema ku lo bi hev re bi çepk û lîlî em Xwedayê xwe pesnahiya wî didin. Em pesnê xwe bi Xwedayê xwe didin. Ne bi karê xwe, ne bi nefsa xwe, ne bi tiştên xwe, lê em pesnahiya xwe bi Xwedayê xwe didin. Em serê xwe bi Xwedayê xwe radikin. Amîn? Em çavê xwe bi hev re çaneyekê damrînin, du gotina bi kurtayî ji Xweda re bêjin. Em dilê xwe ji Xwedayê xwe re vekin. Bavê me hêja, Xwedayê me pîroz, em ji te re dibêjin tu hêja yî, tu musteheqî ya Xwedan, çep û lîlî. Perestin û pesnahî tev ji navê te yê pîroz re bê kirin. Xweda kî hêja ye yê Xwedayê me, ji ber vê yekê gelekî gelekî pîroz e ya Xwedan, şanaziyeke gelekî mezin e ji me re dema ku em tên di hebûna te de rûdinên em dengê te dibîsin. Em gotina te ji xwe re distînin ya Xwedan jiyana xwe li ser wê ava dikin. Îro hê Xwedayê me bi fikrê xwe bi dilê xwe em amade ne da ku nameya te em ji xwe re bistînin. Em wê bingehê ji jiyana ji bo jiyana xwe em rakin ey Xwedayê me. Belê Xwedan îro dengê te bi zelalî ji me re bike. Em dengê te ya Xwedan bi zelalî bikin da ku em heyata xwe, jiyana xwe li ser wê ava bikin ey Xwedayê me. Bila navê te pîroz bê ey Xwedan Îsa Mesîh. Amîn. Ayetek heye di pir ayet hene Kitêba Pîroz de lê îro yek ji wan em dixwazin bixwînin ê ku ji me re dibêjin wilo quwetekê didin me. Hêzekê didin me da ku di vê di van tengasiya de, di vê rewşa xerab de, di van rojên teng de em karîbin quwetekê jê bistînin. Em ji Xweda bistînin. Em berê xwe didin ku derê em tu quwetê nabînin. Em te xweşiyê nabînin. Di dinyayê de tariyê heye. Wek ku Kitêba Pîroz dibêjê, dinya tev ketiye xerab, dinya tev di bin destê yê xerab de ye. Dinya tev di tariyê de ye. Îcar heger dinya tev di tariyê de be, tê ji ku derê aştiya xwe bistînî? Tê ji ku derê rehesiyê bistînî? Tê ji ku derê teşcîekê bistînî, quwetekê tê ji ku derê bistînî? Ji kê? Dema ku dinya tev di tariyê de ye, dinya tev ketiye nav destê yê xerab de yanî Îblîs, çawa tê karî bê bi hesiya xwe bistîne? Pir zehmet e. Pir zehmet e. Ji ber vê yekê hanê Xwedan Îsa Mesîh dixwazê îro teşcîekê bidê te. Dixwazê quwetekê bidê te. Dixwazê çavê te li ser tiştekî vekê ku di wê derê de tu dikarî xemê xwe ji bîr re bikî, tu bi hesiya xwe bistînî, tu aştiyeke gelekî hêja û mezin tu ji xwe re bistînî. Ayetek heye di nameya Butros ya yekemîn de, beşa pênca ayeta hefta dibêje, Hemî xemên xwe bavêjin ser ser wî, ser kê? Ser Îsa Mesîh ya. Hemî xemên xwe bavêjin ser wî. Çima? Çimkî ew Xudan Îsa Mesîh e. Ew xema we radike. Kesek heye di dinyayê de xema me radike. Kesek heye di dinyayê de bi me meşgûl e. Kesek heye di dinyayê de li me digerî, ban me dike. Dibe hemî xemên xwe, ne yek û duduya, hemî xemên xwe. Hemî kul û derdên xwe bavêjin ser wî. Çima? Çimkî ew xema we radike. Dixwazê, dixwazê re. Dema ku tu werê ba wî, dema ku tu xwe bavêjî wî, ew dixwazê xema te rake. Çiqas mirov hene di vê dinyayê de ê ku gihiştine vê astê, vê mistewayê, bêaviyeke ruhî, qeht ruhî, siwayiyek. Rihê wa ziwa bûye. Bedena wa dikê ziwa bibe. Gihane vê asta hanê, vê mistewa. Çiqas mirov hene di vê dinyayê. Bi sebeba çi? Bi sebeba piraniya xem û derd û kul û elemê ên li ser piyê wan a. Ê ku ji demeke gelekî dirêj de rakirina ser pişta wa ya, li ser piyê wan a û naxwazin daxîne. Danîne ser pişta xwe û girê dane. Naxwazin wa xema, wa kul û derda li ser pişta xwe daxin. Çiqas mirov hene. Ew mirovê hanê jî van xem û kul û derda li ser piyê xwe de naxîn û alîkariyê ji keskî jî naxwazin. Alîkariyê ji tu mirovî naxwazin. Çima? Ji ber ku bi rastî baweriya wan bi tu kesî nemaye. Tîqeta wan bi tu însanekî nemaye. A din jî li Xweda nazîvirin, ew Xwedayê ê ku ban me dike, ya hemî kesê westiyayî û bargiran werin cem min, çima ya Xweda? Divê ez ê bihesiyê bin. Îcar ev mirovê hanê gihane vê asta ha bêaviyeke ruhî, ji ber ku pir xem û kul û derd li ser piyê wan, li ser pişta wan hene, danaxînin û alîkariyê ji keskî jî naxwazin, ji ber ku baweriya wan keskî nayê. Û berê xwe nadin Xweda, daweta Xweda ji xwe re qebûl nakin. Ev Xwedayê ê ku ban me dike, ya hemû kesê westiyayî û bargiran were ba. Çima berê xwe nadin Xwedan? Ji ber ku ez bawer dikim berê xwe nadin Xwedan, daweta Xwedan qebûl nakin ji ber ku baweriya wa, siqeta wa bi gotin û sozê Xweda nayê. Ev Xwedayê ê ku pir bi me meşgûl e. Ev Xwedayê ê ku pir dixwazê şivantiya me bike, dixwazê xema me rake. Ayeta destpêkê me xwendibê çimkî ew Wê xema we re. Ew xema we re dike. Berê xwe nadin Xweda, guh nadin Xweda, daweta Xweda qebûl nakin. Ev Xwedayê ê ku dixwazê ew ev Xwedayê ku pir bi me meşgûl e. Dilê wî pir bi me meşgûl e. Pir dixwazê şivantiya me bike, dixwazê ew şivanê me be. Yek heye Dawid Zebûreke nivîsand çima dibêje dibê Xudan şivanê min e. Îcar madam Xwedan şevanê min e kêmasiya min çênabe. Ev însanê hanê ev sira hanê nas kir, fêm kir. Xem pir heye di dinyayê de tu carî xem xilas nabe. Kul û derd xilas nabe. Êşek yê her tim hebe. Zilmîtî, tengasî yê her tim hebin. Xwedan dibêjê yê di vê dinyayê de tengasiya we hebe lê baweriya xwe min bînin. Çima? Min dinya mexlûb kir. Heger hûn dilê xwe vekin û ez tê têkevim dilê we de, ez şivanê we bim, helbet ez ê bi we jî dinyayê mexlûb bikim. Îcar Dawid ev sira hanê fêm kiribû. Xudan ji xwe re kir şivan. Derî ji Xweda re vekir da ku Xudan şivanê wî bê. Îcar netîce çi bû? Divê kêmasiya min çênabe. Dema ku em xwe bavêjin Xweda, em xwe bi wî girê bidin, em têkiliya xwe bavêjin ser Xweda, pir sozên Xweda ji me re hene. Dixwaze me pir teşcî bike. Dema ku em têkiliya xwe bavêjin ser wî, ew dixwaze me teşcî bike ku em baweriya xwe sist nekin bi Xwedan Îsa Mesîh. Em baweriya xwe bi wî sist nekin. Em ti carî aştiya xwe di Xwedan Mesîh de winda nekin. Em nehêlin yê xerab werê aştiyê ji dilê me bistînê, ji dilê me birevînê. Dema ku em têkiliya xwe bavêjin ser Xudan Îsa Mesîh. Dema ku sîqeta me, baweriya me bi wî hebe. Dema ku em di Mesîh de berdewam bikin, em di baweriya xwe de berdewam bikin, em istimrar bikin, Ti carî aştiya me kesek nikare ji dilê me birevîne. Aştiya ku Xweda kiriye dilê me de. Di Încîla Lûqa de beşa 12 ayeta 22 an Xweda dawetî me dike, ban me dike. Dibêje xema siba ranekin. Ya çiqa gotineke xweş e. Dibê xema siba ranekin. Ya Xwedan Îsa Mesîh ma çawa ez ê xema siba ranekim? Ew dibêje va xema siba ranekin. Çima dibêje xema siba ranekin? Çima dibê bi sibe meşgûl nebin? Çima dibê bi îhtiyacê xwe meşgûl nebin, bi pêşeroja xwe, bi musteqbelê xwe meşgûl nebin? Çima Mesîh vê gotinê ji me re dibêje? Ji ber ku dema em pir meşgûl bibin, bi pêşeroja xwe, musteqbelê xwe, bi îhtiyacatê xwe, bi tiştên xwe em pir bi wan meşgûl bibin, yê çi bi me were? Yê çavê me, em îda nikarin çavê xwe bînin ser plana Xwedê, xiteta Xwedê a ku ji me re amade kiriye da ku em tê de jiyanek serkeftî derbas bikin. Em nikarin di wê planê de jiyana xwe derbas bikin. Dema ku em pir bi kul û derdê xwe, bi xemê xwe, bi tiştê xwe, bi îhtiyacatê xwe, bi sibe em pir pê meşgûl bin, bala xwe bidê min, enavê pê meşgûl nebim, ez dibê tu pir pê meşgûl bî. Yanî tu zêdeyî heqê wê pê bî. Tu nikarî çavê xwe dênê ser plana Xweda ji te re çêkiriye, hazir kiriye, amade kiriye. Da ku di wê planê de, dema ku tu di wê planê, di wê xititê de tu heyata xwe derbas bikî, tê heyatek serkeftî, muntasir tê derbas bikî. Xweda wê dixwaze. Tu di wê planê de jiyana xwe derbas bikî. Îcar ji ber vê yekê dibêje bê xema siba nexwin. Dema ku di Fîlîp di nameya Fîlîpî de beşa çar beşa çara û ayeta şeşa ji me re dibêje dibê xema tiştî re nekin. Carekê dibê xema tiştî re nekin. Dibê xema siba re nekin. Careke din ji me re dibêje xema tiştekî re nekin. Kesek dikare pirs bike bê ma dema ku ez îhtiyacê di mala xwe de bibînim, dema ku ez bibînim lawê min birçî ye, ji birçîbûnê digirî, dema ku ez bibînim ku ez di welatekî de me, rewşa vî welatî pir xerab e û dema ku ez bi pêşeroja xwe difikirim di vî welatî de ez dibînim tiştek li ser tişkî tune ye û ez nikarim tişkî li ser tişkî xwînim. Ez nikarim tiştkî ji heyata xwe zêde bikim. Heger ez di vî welatî de bijim, ji ber ku her tişt tê de xerab e û tiştek ji avakirinê re nayê xuyakirin ji bo siba an piştî mehek din an piştî salek din her tişt tê de ber bi xerabûnê ve diçe. Çawa tu dixwazî ez xema tiştekê ranekim? Dêma pîroz dema ku ji te re dibêje xema tiştekî raneke, dema ku Xweda gotina xwe ji te re dişîne û dibêje te xema tiştekî raneke, îcar baweriya xwe bi wê gotinê bîne. Baweriya xwe bi wê gotinê bîne û bawer bike ku Xweda li ser soza xwe dimîne û ti carî soza xwe ji bîr nake, ti carî xwe naguherîne. Dibêje ne ne mirovek e ku derewa bike û ne jî lawê mirov e ku ser soza xwe nemîne an jî bê guhertin. Dema ku dibêje dibê xema tiştekî ranekin, îcar em wê ayetê temam bikin, em bibînin bê çawa em xema tiştekî ranekin. Dema ku em eyn wê ayetê temam dikin dibêje lê belê, yanî destpêkê dibêje xema tiştekî ranekin, temam dike û dibê lê belê di her tiştî de bila daxwazên we bi dua û lava û bi şikirkirinê li ber Xweda bên gotin. Yanî dixwaze ji me re bêje, Bera baweriya me bi gotin û sozê Xwedan hebin. Her roj dema ku em bên ber Xwedayê xwe, em werin têkevin hebûna Xwedayê xwe de, mehdera wî de. Dema ku em destê xwe ji Xwedayê xwe re vedikin, dema ku em dilê xwe ji Xwedayê xwe re vedikin, te hat ber Xweda îro têk nav destê wî de. Sibe jî têk nav destê wî de. Bêje ya Xwedan ez îro û sibe dikim nav destê te de. Ez teslîmî te dikim. Heyata xwe ji bo îro. Hemû tiştên ku îro yê min re derbas bibin, di malbata min de yê derbas bibin, sibe jî ya Xwedan ez teslîmî te dikim. Heger tu îro hat, te got Xwedayê xwe destpêka destpêka rojê sibê te hat û te roja xwe kir nav destê Xwedê de. Û te sibe jî kir nav destê Xwedê de. Û sibe jî te wilo kir, û du sib te wilo kir, û sê sib te wilo kir, û her rojê tu wilo bikî, îcar Xweda qûtê roja te ji bo îro, ji bo siba ji te re amade kiriye. Berî tu ji mala xwe derkevî. Û sibe tê werê ji bo du sibe tê dênê. Îcar wexta ku tu heyata xwe, rojê xwe tu bi vî rengê derbas bikî li ber Xwedayê xwe, ma tê çima xema siba bixwî? Ji ber vê yekê dibêje dibê xema tiştekî raneke. Mesîh dibêje xema siba raneke. Çima? Ji ber ku vaye tu îro hat û te ev te îro kir nav destê min de û ez ê ez soz didim te ez ê îro xema îro ez ê ji te re rakim û ez ê a sibe jî rakim û sibe jî tê werê û tê ez ê dîsa wilo bikim û di sibe ez ê dîsa wilo bikim. Îcar xema te namîne. Ji ber vê yekê dibêje dibê hemî xemê xwe. Bavêjin ser wî, çimkî ew xema we ra dike. Dema ku bi vî rengê hanê xwişk û birayê min, em bi vê baweriya hanê, bi vî rengê hanê em werin ber Xwedayê xwe, em di plana Xweda a ku ji bo me amade kiriye, di wê planê de em rojên xwe derbas bikin, bawer be ti carî Xweda te ji bîr re nake. Bawer be her roj Xwedayê xema te rake. Xweda dixwazê pir îhtîmalê bi te bike. Xweda dixwaze ku tu vê qenc zanîbî, tu pir ezîz î di ber çavê wî, di dilê wî de. Wî ji bo te qelemekî pir biha da. Tu pir biha yî li ba wî. Ji ber vê yekê wî canê xwe di ber te de feda kir. Xwe ji bo te can feda kir. Ji bo te, ne ji bo kesekî din. Gerek tu zanîbî ino Mesîh ê te ye. Ger kesek di dinyayê de tune bane ji te pê ve, hemû tiştê ê Mesîh kir, ji bo hemû mirovan yê ji bo te tenê jî kiriba. Hew qeysî tu hêjayî li ber dilê wî. Deriyê dilê xwe ji bo Mesîh veke da ku derbasî dilê te bibe. Derbasî dilê te bibe û ser texta dilê te rûnê. Bawer bike, ew dixwazê ji dilê te malekê ji xwe re çêbike. Ma dilê te bike texta xwe, bike erşê xwe û dema ku derbasî dilê te bibe, bera ne mihvan be, bera li ser textê dilê te rûnê û bira bila bi rastî Xudan be, bila bi rastî serwer be, bera seyîd be, bera ew bera padşahê te be, bera melîkê te be. Dema ku ew padşahê te be, dema ew serwerê te be û tu emrê xwe her tim û her emrê xwe tu ji wî bistî, tu ji wî bistînê, bawer bike jiyana te tu carî ber bi jêr ve naçe, yê her tim ber bi jor ve yê derbas bibe jiyana te. Hemî xemê xwe bavêje ser wî û ew ê xema te rake. Tu ji bo Mesîh be û yê Mesîh ji bo te bê. Tu ji wî re be û ew ê ji te re bê. Tu ji wî re be. Bera jiyana te ji wî re bê. Bera dilê te ji wî re bê. Bera fikrê te bi wî bê, bi wî meşgûl bê. Bera îtîkala te li ser wî bê û ew jî iyê te bê. Ew ê xema te rakê. Dema ku ji me re dibêjê hemî xemên xwe bavêje ser wî, ew nabêjê me were ew derdê xwe jê re bêje. Ew nabêjê were bi gotin. Gul û derdê xwe jê re bêje. Ew dibêjê te hemî derdê xwe bavêje ser wî. Dibêjê bavêje ser wî. Ji dev hemû kul û derdê xwe bavêje. Ji dev wan berde. Wan bavêje ber lingê wî. Wan ji ser piyê xwe daxîne. Ne dibêjê tenê bi gotin. Dibê hemî xemê xwe bavêje ser ser kê? Dibê bavêje ser wî. Bavêje ser Mesîhe. Ji ser piyê xwe, ji ser pişta xwe daxîne û bavêje li ser Xudan Îsa Mesîh. Û li paş xwe nenere. Da ku tu vegerî û alîkariya Mesîh bikî bi rakirina wa xem û kul û derda. Ji dev Xuda berde bihêle ku Xuda karê xwe bike. Bihêle ku Xuda karê xwe bike û wan kul û derd û êş û elemê te ji te re biguherînê bike xêr û xweşî û pîrozbahî ji bo jiyana te. Bihêle Xudan Mesîh karê xwe di jiyana te de bike û bihêle ku ji te pîrozbahiyekê çêbike. Bi navgêriya te gelek mirovan pîroz bike. Te bike şemalek di tariyê de. Te hawîrdora xwe ronî bike. Tu bi rastî ronahiya dinyayê bê. Bihêle Xuda karê xwe di jiyana te de bike. Ne meşgûl be bi kul û derdê xwe. Pir fikrê xwe pê meşgûl neke. Lê belê wa bavêje ser Xwedayê. Bavêje ser Xudan Îsa Mesîh. Heger tê werê dua bike, Lê tu naxwazî ji dev xemê xwe berdê, tu naxwazî wan ji destê xwe berdê, tu naxwazî wan ji ser pişta xwe daxînî û bavêjî ser Mesîh, dua neke. Ji ber ku tu feyda wê tune. Heger tê werê, heger tu dixwazî ji xemê xwe xelas bibê, tu ji derd û elemê xwe xelas bibê, gerek e tu werê tu bavêjî ser Mesîh û tu dua bikî û tu li benda Xudan Îsa Mesîh bimînî dema ku werê bi xelasiyê ji bo te. Dilbendavî bimînê, dilbendavî bimînê û tu sekê ka çawa Xudan Îsa Mesîh her tiştê xerab, kul û derdê te, xemê te çawa diguherînê ji te re û dikê xêr û xweşî û pîrozbahî ji bo jiyana te, ji bo heyata te. Lê tenê tu werê dua bikî û tu naxwazî wan ser piyê xwe bavêjî, ew duayê te tu feyda wê nake. Were ba wî xem û xemê xwe, kul û derdê xwe bavêje ser Xudan Îsa Mesîh. Li wî bike, têke nav destê wî be. Bi vî rengî tenê, bi vî awayî tenê tu dikarî ji hemî xemê xwe xelas bikî. Tenê bi vî awayî. Tu nikarî ji kul û derdê xwe û xemê xwe xelas bibî dema ku tu pir pê meşgûl bî, dema ku tu pir pê bifikirî, dema ku tu bimînî wan ser piyê xwe bihêlî, tu li ser pişta xwe bihêlî. Tu ji wan xelas nabî. Wan berde. Wan ji ser piyê xwe bavêje. Wan daxîne. Bavêje ser Xudan Îsa Mesîh. Ji ber ku ew dixwazê xema te rake. Dema ku van Hemî kesê westiyayî bargiran dike da ku vehesiyê bide wa, dibêje ez ê vehesiyê bidim. Ya hemî kesê westiyayî bargiran werin ba min, nabe herin ba kesekî din, dibe werin ba min. Çima ya xwe dan werin ba te? Bi kul û derdê xwe dibe çimkî ez ê vehesiyê bidim. Ez dikim. Kesekî din nikare. Ji ber vê yeka hanê Mesîh dema ku ban me dike, ban yê westiyayî bargiran dike, dibê werin ba min. Nabêje herin ba kesekî din. Ayeta ku di destpêkê destpêkê de me xwend dibêje hemî xebê xwe bavêjin ser wî, ser kî? Ser Xudan Îsa Mesîh. Ne ser kesekî din. Ji ber ku bi rastî ti însanekî din nikare. Xemê her însanî. Besî wî. Xemî û besî wî. Ji ber vê yekê nikare xemê te rake. Bi xemê xwe meşgûl be. Dema ku Mesîh got Butros û şagirtan got bi sefînê herin îşê behrê û şev tevî derbas kiribûn û tişt negirtin û dema ku çûn li gor gotina Mesîh çûn îşê behrê û pir masî girtin, Butros van şagirtên din kir ku werin alîkariya me bikin. Got wana lê vegerandin û jê re gotin em nikarin wan alîkariya bikin. Çima? Ku em bi seyda xwe meşgûl in. Em bi masiyê xwe meşgûl in. Îcar her însanek bi bi xemê xwe meşgûl e. Her însanek bi derdê xwe meşgûl e. Kesek nikarî werê xemê te ji ber te ve rake. Dikarin werin bi gotina xemrevîniya te bikin an jî alîkariya te bikin û alîkariya herî hêja û mezin ew e dema ku kesek werê ba te û ji te re van gotina bêjî. Kêva pîroz, Xudan Îsa Mesîh ji te re dibêjê, Bi siba xema siba ra neke, xema tiştî ra neke. Mesîh van te dike, ê westiyayê bargiran, tu werê ba wî, were li mê bike. Were rûne, xemê xwe têk nav destê wî de, îşekê xwe dên ber wî ji ser piyê xwe bavêje, ser piyê xwe daxîne, ji dev wan berde, bihêle vera herin. Dema ku dibêjê, dema ku dibêjê hemî xemê xwe bavêjin ser ser wî, wek ku ji me re dibêjê, wek ku ji me re didê xuyakirin ku ev kul û derd û xem wek ku me wan kiriye zindanê de, me wan girê daye, me wan qeyd kiriye, Ev nahêlin ku hev. Dibê hemî xemî bavê ser yanî wan berde. Ji te xwe wan berde. Bihêle bera here. Wan ji wê zindanê ew zindana ku te wan kiriyê de ji wê zindanê derxîne. Bide Xudan Îsa Mesîh. Xemê xwe bid Mesîh, Mesîh yê me hesiyê bide. Êşekê xwe bid Mesîh, Mesîh yê derman bike. Birînên xwe têk nav destê wî de ew ê ji te re wan bigirê, derman bike. Çima? Ew dixwazê xema te rake. Dema ku tu werê ba wî. Îcar îro daweta Xudan Îsa Mesîhê ji te re ku tu werê ba wî ne. Di xemê xwe bavêje ser wî, tu wan berdê, tu wan azad bike, wan xema azad bike. Bera Mesîh xwe rake. Ew ê xema te rake, yê vehesiyê bide te, yê aştiyê xwe bide te. Yê aştiya xwe têkê dilê te de, selama xwe yê têkê dilê te de. Û dema ku Mesîh tiştekî bide te, bawer bike, kesek nikare ji destê te bistîne. Kesek nikare ji te birevîne. Dema Mesîh bide te û dema tu Mesîh de bimînî, dema tu tu bi wê baweriyê de berdewam bikî, istimrar bikî, dema tu siqeta xwe, baweriya xwe, Tu winda nekî, dema baweriya te sist nebe, kesek nikare wê aştiyê ji dilê te birevîne. Em bi hev re şiyan bisekinin û em spasiya Xwedayê xwe bikin. Em gelekî Xwedayê xwe spas bikin. Ji ber ku bi rastî hêja ye. Ji ber ku ew dixwazê xema te rake. Dixwazê derdê te rake. Dixwazê êşekê te rake, birînê te derman bike. Bavê me hêja, tu bi rastî Xwedakî hêja yî. Tu bi rastî Xwedakî pîroz î. Xwedakî karîndar î, Xwedayê me. Em navê te bilind dikin. Tu hêja yî hey Xwedan, hemû perestin, hezkirin, tev ji te re bin hey Xwedan Îsa Mesîh. Bi nameya te îro te me pîroz kir. Te ya Xwedan hêzek da me. Bi rastî ya Xwedan her yek ji me gelek xem, êş û elem di jiyana me de hene. Lê ya Xwedan em spasiya te dikin ku tu dixwazî xema me û te te rakiriye hey Xwedan. Dema ku em tên ba te em wê em îxtîbar dikin hey Xwedan. Em bi rastî bi hesiya xwe dibînin. Dema ku em tên ba te em xemê xwe davêjin ser te. Em hesiya xwe distînin. Em wê aştiyê distînin ku Xwedan ango tu didê me. Aştiya ku naşibî aştiya di dinyayê de. Em wê ji te distînin. Navê te pîroz e ey Xwedanê Îsa Mesîh. Gelek spas Xwedayê me. Te alîkariya me dikê bi rihê xwe yê pîroz da ku li gor nameya te em jiyana xwe derbas bikin. Em li gor gotina te jiyan bikin ey Xwedan. Em ne tenê nivîsin û em ji bîra bikin. Lê ya Xudan em dinivîsin û em pêk tînin. Da ku bibe sedema pîrozbahiyê ji bo me û ji bo xeyrî me jî. Da ku bi rastî em bibin ronahiya dinyayê, em bibin şemale li derdora xwe ronî bidin ya Xwedayê. Gelek spas Xudan Îsa Mesîh bi dengê zarokê xwe dinivîsî. Tu pêk bînî daxwaziyên. Bera navê te ya Xudan pîroz bî ji aniha heya dawiya dinya. Nemeta Xudan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ya ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bî û di jiyana me de bidomî. Gelê Xudan tev dibêjin, Amîn. Amîn.